Îsa şev baş ji we re jî yanê pirs ew e ji nakokiyek di vê derê de heye ji aliyekî de navê erebên sunne û erebên Mûsilê tê bikaranîn ji aliyekî de jî dibêjin ev ev pêşmergên Rojava ne lê pirs derdikeve karê pêşmergê Rojava li Şengalê çi ye yani eger mirov aqilê xwe têxe wê aqilî wan îdiayan de Em bêjin ku ev êrîş di bin hinceta ku divê PKK ku ne partiyeke Şengalê divê Şengalê derbikeve. Wê çaxê çima êrîş bi çend kesên ji Rojava tê çêkirin? Yan jî bi navê wan tê çêkirin? Silav ji bo te û ji bo tevayî nîvanê te û her kesê li me guhdar dikin, her wiha sersaxî ji bo şehîdên Şengalê. Bêguman ez dibawar im yanî komploya ku li Sisî heştan 2014 de ser xelkê me yê Şengalê hat çêkirin, ew hîna berdewam e. Di encamê de çiştî ku rê hîro tê çêkirin, êrîşên ser xelkê xelkê Şengalê çi ji hêla Partî Demokratê de, çi ji hêla Hêza Zervanî de dibe, çi ji hêla Pêşmergeyê Rojava de dibe. Ev kes tenê dixwazin ew destpêkê çawa xwestin ku xelkê me yê Şengalê ji holê rakin. Ev jî hîn dûmahîka wê pirsgirêkê ye, hîna didûme ye. Ji ber DAIŞ têk çû, DAIŞ nikanbû vîna xelkê Şengalê bişkênan da. Xelkê Şengalê xwedî li xwe derket, artêjek xwe ava kir. Dixwaze wek gor yanî taybetmendiyake xelkê Şengalê li gor taybetmendiya xwe dixwaze xwe bi rê ve bibe. Ji ber vê yekê ev êrîşên ku bi ser xelkê Şengalê tê çêkirin, hêviya me ew bû yanî li dewsa ku berê xwe didin Şengaliyan derê xwe bidin a DAIŞ. DAIŞ hîna beşek ji ji Şengalê xistiye bin bandora xwe yanî ew hîna birîna Şengaliyan qirtik negirtiye. Em wek gerrast ger ew pêşmegê Rojava bûna Divê xûna Şengaliyan neherikandana. Ez bawer im yanî xelkê me yê Rojava dixwaze xûna xwe ji bo Şengaliyan biherikîne, ne xûna Şengaliyan biherikîne. Ewana tene hinkî ecindat in, hinkî wek çawa rêxistinên civakê, rêxistinên mafê mirovan yê civaka sivîl di herêma Rojava û di Başûr de hene, ew rêxistinana Xelk di wan de darê kar dike. Yanî ewna jî îro wek rêxistineke di bin vî navî de çêbîye, di bin navê Pêşmerge Rojava de çêbîye, bi diravan, bi dolaran tê de kar dikin. Ew jî tenê bûne ecindate, ketine destî dewletên hawirdor e. Hêviya me ku ne va ba. Yanî bi rastî ger kê rast e, Pirsgirêkeke Şengaliyar derxistana bira ne dest xelkê Rojava be. Ev tenê. Li gorî we, li gorî we êrîş tenê yane armanc ew e ku Xana Sûrê yan jî Şengalê bigirin yan jî tenê wek gorî we îdiayê ku tenê PKK ji wir derbikeve an plan ji vê kûrtir û ji vê firehtir e? Na na kurtir e bêguman yanî yanî em dizanin bihar hat bihar hat wê şerê gerîla li pêş tirkan xurtir bibe feretir bibe bihêztir bibe ew yek dixwazin ino pkk di vê di vê çarçoweyê de lehî bikin yanî li alîkî li alîkî din dixwazin pirsgirêkê derbasî Rojava bikin bikin pirsgirêka pêşmergan û bikin pirsgirêka YPG û YPC û bikin pirsgirêkeke Rojava ji ber Rojava hemû tirkan hewldanê xwe kir ku vîna xelkê Rojava bixînê, proja xelkê Rojava bixînê nikan bû. Ji ber vê yekê dixwazin ev bi xwe namak e. Namak e dixwazin bigihînin dewletê navnetewî kurd ne li hev bin, bigihînin dewletê navnetewî pirsgirêkek kurdan hê di vê yekê de yanî ew bi xwe Dêle yanî yanî gava pêşmergeyê Rojava tenê bi bin vî navî de bi ser wan de dare vê yekê em baş dizanin yanî dixwazin rewşê derbasî hindir Rojavayî Kurdistan kin ku ji bo krîza ku hindir Sûrî de heye kûrtir bikin bibin bikin cihê pirsgirêkeke ku çareserî jê re hinkî yanî kûrtir bibe feretir bibe lê ez dibêjim di encamê de yanî Yanî Kurdên Rojava riya xwe nas kirine û Kurdên Şengalê jî riya xwe nas kirine. Ev tenê wê ji dîrokê re bimîne rûpeleke reşkirî di serçavê ew kesên ku va kara kirî û xûna Şengalê herikî. Di encamê de Kurd wê bimîne Kurd û Rojava jî wê bimîne Rojava û wê Şengal jî bimîne Şengal û vîna xelk vê herêmê wê bi ser keve. Her herêmek Kurdî, her herêmek bi xwe kanê xweseriya xwe bike yanî ne çîroka çîroka hîn Şengal yanî hîn rewşa Şengalê ye di herêmê de hîn zelalî tê de çênebe ka Şengal gelo wê beşek ji. hikûmeta merkezî be lê beşek ji Herêma Kurdistanê be. Lê lê xuya ye ku mijar ne tenê Rojava be tenê jî em werin cem we Rêzdar Luqman Ehmê. Yanî eger mirov zemanê van êrîşan bixwîne di wextekê de tê ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Bakurê Sûriyeyê bi taybet jî li ser Minbicê zêdetir bûne îro jî li ser Efrînê bi taybet zêdetir bûbûn. Li aliyekî din jî xezeba Firatê bi pêş dikeve û li aliyekî din jî li Bakurê Kurdistanê jî pêşketin hene bi 8000 leşger êrîşî navçeya Licê ya Amedê kiriye. Zemanê di nava van pêşketinan de zemanê siyasî yê êrîşên li ser Şengalê mirov çawa dikare bigire dest? Ji bo êrîşa ser Şengalê şîrovekirina ye me re kare bi rengekî din jî zêde bikin. Kesê xwestin leşkerê bi navê leşkerê roj derbas bikin Şengalê, xwestin nakokiyê di Rojavayê Kurdistanê de gûrtir bikin. Çi awayî? Rengekî dema goşerek li wêkê derkeve, wê kuştî hebin, wê şehîd hebin, wê çaxê malbatên Rojavayê Kurdistanê de jî, em zanin hemû malbat hevdûr jiyan dikin, di malbatekê de jî mimkun e nerînên cuda cuda hene, wextê ku kuştinek li wê dekê derkeve, di vê dekê di hundirê Rojavayê Kurdistanê jî wê ew nakokî û ew nerazîbûn hemberî hevdû wê gûrtir bibe. Wê çaxê dibe bîak munasib. Hewayek munasib ji bo hemû kes karibe derbasî hundirê Rojavayê Kurdistanê bibe û ecindê xwe pêk bîne. Evaya di hundirê ecindak herî mezin de ye, projak herî mezin de ye. Proja dewleta Tirkiyeyê. Dewleta Tirkiyê ji xwe berî demekê nêzîk jî Musteşarê Erdogan got êdî em dibînin Bakurê Iraqê yanî Başûrê Kurdistanê û Azerbaycanê beşek ji beşê Tirkiyê. Yanî em vê pirsê dikin. Yanî destpêka axaftinê min pirsa kir, bi rastî min xwest hemû gelê Kurd nas bike û wa pirsa ji xwe bike. Bersivê di wa pirsa de bibîne. Temam, madem ku Tirkiye van devera dibîne beşek ji axa Tirkiyê. Wê çaxê pirs ji hemû kesî dibe, tu çawa alîkar bi vê projehanê re? Tu çawa di hundirê vê projehanê de xwe dibîne? Dema ku Tirkiye 25 milyon Kurd, 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê mafê wan nas nake. Çawa tu dibêji Erdogan zilamekî qenc e? Wê çaxê tê bîra me dema ku Saddam li ser hukum bû, kesekî ji gelê Kurd fedî dikir, şerm dikir bi gota Saddam reîsê Iraqê. Digot Saddam kesekî kujer e. Ji ber çi? Ji ber beşek ji Başûrê Kurdistanê yan Başûrê Kurdistanê tevayî di bin zulm û sitemkariya wî de bû gelê Kurd dikuşt. Îro roj çawa ew kesana dibêjin Erdogan zilamekî qenc e û Erdogan bajarê Kurda wêran dike, Erdogan însanê Kurd dikuje, Erdogan dibêje Başûrê Kurdistanê jî beşek ji welatê min e, ji axaka min e. Ev pirsana gerek derkevin. Gerek hemû kes îro xwe bibînin berpirsyar bersiva van pirsa bide. Çawa gelê Kurd digot Saddam kesekî çete ye, kesekî xwînmij e, çima îro ji ser Erdogan ev tiştaya nayê gotin? Çima ez berdewam bikim. Çima dîsakê hemû partiyên Kurd yan piraniya wan serê 199 vê nerîna ku em nerin dibînin dibînin Erdogan kesekî dijminê gelê Kurd e, çima partiyek ji van partiyê Kurd tenê dibîne Erdogan dostê Kurda ye? Ev pirsana tev de. Kanîn bersivê wan? Bersivê wan li ku ne? Ji bo çi ji not û dua heta roja îro 25 sal e? Çima heta niha Başûrê Kurdistanê mast û ava wê û fêkiyê wê û şînayiyê wê yan ji Îranê ye yan ji Tirkiyê ye yan ji Îmarat e yan ji Siûdiyê ye ji bona çi? Gerek gel vêya bipirse. Ya dîtir gel gerek vê bipirse, rayedarên Başûrê Kurdistanê bi milyarê dolara perê wan di benga de ne. Çima Pêşmerge, heger me negot pêşmerge, çima mamosteyê Başûrê Kurdistanê îro maaşê xwe nagirin? Evana tev dipirsin. Evana gerek milet vêya ji rayedarên Başûr bipirsin. Ne rayedarên Başûr pirsgirêkê wan î ku hene, nakokiyê wan î ku hene, êdî bihewlînin derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Êdî derbasî Bakurê Kurdistanê bikin û ser wî esasê hanê xwe jiyan bikin. Belê. Li gorî vê jî em vê pirsa xwe careke din bi awayekî din dubare bikin. Rêzdar Fethullah Huseynî dîsa jî hemwextî êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Minbicê û û gefxwarinên wê li dijî destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan Bakurê Sûriyê û her wiha bi wextekê de ku xezeba Firatê jî niha ber bi paytexta DAIŞ'ê de bi pêş dikeve yan jî ev paytext ketiye dûrpêjê de. Li aliyekî din dewleta Tirk him li Bakurê Kurdistanê asta êrîşan li dijî gelê Kurd zêdetir kiriye û rojane balafirên wê ji ser Başûrê Kurdistanê ji ser Qendîlê jî naçin. Di nava van êrîşan de êrîşa li ser Şengalê tê çi wateyê eger mirov wisa girêdanekê çêbike? Li Tirkiye wextê li Kurdistanê dinere ke xelkek jêr mubah, jêr vekiriyê ji ber gi dibîne heya aneka partiya di nezera Tirkiye teban partiya ge herî deselat û ewe jî new'en ma wilo ye partiya herî desela ew jî Partî Demokratî Kurdistan e. Deriyê hemû derî jêr vekirine ji alî bazirganî de ji alî diplomasiyê de ji alî siyasî de ji alî Carê de. Eva di heqîqa ke hundirê Hewlêrê de û Duhokê de gelekî wadih û xuya ye. Yanî li vê mesele hanê yanî dixwaze hemû tiştên hundirê Rojava jî di riya PDK'ê de va acendatê xwe derbas ke. Lê ew heyaneke xwe tê tê giştî PDK jî û akp jî tê gihiştine ino coxrafyak heye tê parastin ne bi saya PDK'ê ye û ne bi saya Erdogan û ne bi saya AKP'ê ye. Yani ev heqîqa ku ka hêzên navdewletî hemahengiya wan gel hêza Sûriya Demokratîk heye ne li gel hêzek dî heye. Ev heqîqa ke lê ev şikestinê xwe ev şikestinê ge her du hizbê helîfê hevî ez karim bêjim helîfê hevî stratejî ne yanî PDK û AKP ev ev ejendatê xwe ge şekil coxrafyakê dişkên dixwazin di coxrafyak din re temrîr bikin yanî li cima gelekî giring e mesela Eno xakek di hundirê Rojava de û çilo xakek di hundirê Kurdistanê de ya Kurdistana Iraqê de wekû Beşîqa çilo mieskeratê wan hene ya li Zawî de çilo mieskerat karîbin mieskeratê wan û şopa wan ê leşkerî di hindek herêmê me jî hebin ji ber ku çi xwastin di Rojava de bikin ew propagandê wan hemû ser sînora hatin şikenandin. Yanî ev temrîrê hanê û ev muxazela pdk û akp ji hev Ne ne yanî muxazela ke bes meramê wê siyasî hene na gelek meramê wê hene ji ber ku berî her tiştî mesela wan mesela neftê ye û mesela yanî ev tecrûba ge îro xistine tehlûkakê de dikarim bêjim tecrûba Herêma Kurdistanê ge tecrûbak mutehiş bû û vekirî bû bi deh ez dikarim bêjim bi sedhezaran kompaniyayê ecnebî li vê derkabûn ana taqeteniya kompaniyayê Tirkî li hundirê herêmê mane. Yanî taqeteniya welatek îstîfade ji xêratê herêmê Kurdî dike ew ji herêma Kurdistanê, taqeteniya welatê Tirkiyeyê ew jî bi imzekirina Partî Demokratî Kurdistan bi 50 sal niftê divê tesdîrê Tirkiye bike bê yek hizb jî ya yek kompanî Kurdî jî ji hundirê Kurdistanê divê mesele hanê ev sefqa hanê sirrî kewalîsê wê çi ne tefasîlê wê çi ne heya aneka ev jî ne diyar e. Lê giliyek li vê alî giliyek li hundirê partiyên hundirê Başûrê Kurdistanê tê kirin. Aya ev partiyane hane heya aneka çima bi helwesteke Yanî yek yek helwest, yek xîtab nehatine pêş, bêjin ji Partî Demokratî Kurdistan heya vê derka û bes. Muesesak şer. Ser vê xalê Rizdar Huseynî yanê hûn nabînin ku helwesta partiyên hûn nabînin ku helwesta partiyên hundir Başûrê Kurdistanê de hinekî lewaz in li hember mezinahiya van êrîşan li hember armanca van êrîşan ku ku destkeftiyên gelê Kurd bi rastî jî hedef digirin. Ji lewra jî Me eger ku mirov wisa li çavekî li daxuyaniyên ji Başûrê Kurdistanê derbikeve ku derketine bixîne hemû banga hevsengiye dikin wala bila Kurd şerê hev nekin lê xuya ye we jî şîroveyê xwe de behs kir ku yani hevalbendiyeke stratejîk navbera AKP û PDK'ê de heye ji lewra jî eger mirov di çarçoveya helwesta Kurdî ya neteweyî de bigire divê başûr partiyên Başûrê Kurdistanê divê Helwesteke çawa nîşan bidin li hember van êrîşan? Rastî ev di rojanê hanê me hemû partiyên Kurdistanî dîtin ede PDK'ê yanî me hemû partî dîtin û li ser asteke bilind ji wan yanî bi rastî heyaneke helwestê wan ne wadih e. Helbest helwest jî bi beyannameya çê nabe û bi telefona çê nabe. Beyan yanî helwest Helwestekî cidî jê lazim e. Ev partiyanê hanê ê xwe dibînin mutelef di perleman de, perleman muetel e, ya xwe dibînin mutelef di hundirê hikûmetê ge hikûmet jî pênc wezîrê goran di saetê de partî wan şandin her pênc kursiyê wan ji xwe re birin aneka bû deh kursiyê partî di hundirê hikûmetê de. Yanî ev tiştê wextê Ev teselluta hanê di hundirê herêmê de çêdibin, ev partiyên ku xwe dibînin xwediyê şerakakê di hemû tiştî yanî meselan partiyên mezin ez karim bêjim ya YNK yanî Yekîtî Niştimanî Kurdistan yana Bizotnewa Goran Tevgera Goran ku vana helwestê wan heyaneka bi xurtî neyên pêş di qenaetê min de wê PDK hîn temadî bike di va meseleya hanê de yanî Herêma Kurdistanê giş xistî destê xwe de di astê serokatiya herêm tevî gi destelatiya. Barzanî xelas bî lê mutemesik bi kursiyê û ser astê siyasî û diplomasî diherik û tê pêşwazîkirin ser vê astê ser mesela riyaseta hikûmetê destê wan de yî û nadin kesekî dîn perleman destê goran de bû derxistin yanî wizaratê siyadî destê wan de ne meseleyê malî destê wan de ne wizareta pêşmerge heseta goran bû jê stendin dan wezîrê xwe yî daxiliyê. Îro wan pêşmerganana dibin beyanameyê fermî aneka ji hikûmet bêje ev pêşmergana bûne tabi'ê me berî aneka niwêrîbûn ifsah bikiran bes digotin tabi'ê zîrevanî ne ge ew yanî ew yanî hêzeke taybetî partî ye. Yanî ev tiştanê hanê karîbû istifradê bikit hundirê herêmê de heyanî Gîca Berzanî dixwaze têkeve pêvajoyên dinê û karî bi têkeve beşî dinê. Kurdistanî. Ev helwesta hanê wextê em ji va partiyên Kurdistanî re dibêjin helwesteke xetîr e û sibê înîkas bibe ser wan jî û înîkas kirî ji ser wan jî heyaneke ev hizbana yanî bi rastî bi xecel nîzîkî mesela dibin. Nema karin biryarê bistînin yanî hem nakokiyên navxweyî di wan de çêbûne hem dengê wan nema karin ji dervî sînorê herêmê derbiçin ji ber hemû istifrat ketî destê Partî Demokratî Kurdistan ser cemî'ê sola û evaya jî kêmasiyeke ji wextê tescîlkirin ge heyaneka nikarin yek helwest Beramberî PDK'ê û jêr bêjin û hed û hudûdê me ev in, em gerek yarmetiyê bidin va va biraderanê xwe, em karîbin spasiya YPŞ'ê bikin ke karîbû çend xelkê me Yezîdî mabû biparêzin, em spasiya YPK'ê bikin ke hatin karîdorek vekirin û bi dehhezaran xelkê me rêzgar kirin. Yanî ev tiştanê hene li ber çav nayên girtin ji ber ke PDK'ê bi rastî heya eneka li Kurdistanê dinere wek mezreak xwe. Wek beşeke ji xwe, weke enu a wî yê û nabe kesek şirîkê biryara siyasî hebe tenya ew û istifrat bi hukum kirî û jêr diserife. Yanî ev e heqîqak e. Jêr diserife heya eneka dengek bilind nebûyî jêr bêje êdî bes e. Yanî ev tiştanê hanê yanî ji ji partiyên başûr bi rastî mewqifekî hazim ji war Em ê werin aliyekî din jî yê vê helwestina. Lê gelo Îsa em cema de werin çarçoveya Rojavayê Kurdistanê. Di wextekê de ku Meclîsa Leşgerî ya Minbicê berxwedaniyeke mezin hem li hember DAIŞ'ê û hem jî li hember dewleta Tirk a dagirker nîşan dide û di wextekê de ku Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî niha DAIŞ xistine çembera xwe de û êdî dikarin derbasî bajarê Reqayê jî bibin. Bi bi gurkirina cebheya Şengalê ew jî ji aliyê Tirkiyeyê ve bêguman wê bikaribin hem rêveberiya nû ya ya Minbicê asteng bikin, rêlpêşiya wê bigirin û wê bikaribin pêşketina Xezeba Firatê ber bi Reqayê ve asteng bikin. Wê tu bandora xwe ser van hebe gelo? Bêguman gava ku ew êrîşî Şengalê kirin ji bo bandora xwe bide. Lê ez ne di wê baweriyê de me ku bandora xwe bide yan herêma Reqa yan herêma Minbicê. Na. Tirsî wê ez dinêrim. Yanî vîna xelkê Rojava xort e, rêveberiya xweser, artêşa wê, Hêza Sûriya Demokratîk, Me Encumana Leşkerî ya Minbicê tekoşîna xwe didomîne bê rawestandinê yanî yanî ev tenê çiştê ku li li Şengale çê dibe rûreşiya ke careke dîn li alî Partî Demokratî Kurdistanî ji ber ku eweya Tirkiyê hemû hewildanê xwe kir ku kanibe vê proje bisekine proje rêveberiya xweser ya yan jî ya federalîzma Bakurê Sûriyê Karibe bisekine, Tirkan nikanbû bisekine, xwestin tevleviyeke di herêma Şengalê de çêkin ta ku bandora xwe bide ser xwe lê ez nabînim ku wê karibe roja îro li herêma berdewam hêdî çend qirka DAIŞ veda herêma dîtir Xelkê min bi rêveberiya xwe girêdayî. Encûmena Leşkerî ya Mimcê de girêdayî. Xelkê Mimcê a bû sê çar roj ne piştî ku Amerîkî, Rûsya û Amerîka ketin û holê a niha Tirkiyê û Tirkiyê îro Amerîka û Tirkiyê. Heta ku deng hinekî pirsgirêk di deng de heye heta ku serrast bibe me careke din vekirin cem we Rêzer Îsa. Luqman Ehmê yanê ev encama çi ye? Ev êrîş hinek alî dibêjin ku Encama nebûna sîwaneke neteweyî ya Kurdî ye ku her tim PDK astengiya vê yekê bû yan jî nedihat civatên neteweyî yên Kurdî yan jî nedixwest kongreyeke neteweyî ya Kurdî çêbibe. Ji lewra esas da ji wê çaxê de xuya ye ku sîwaneke neteweyî ya Kurdî tune ye û ji ber ku derveyî PDK'ê jî esas sîwaneke neteweyî çênebû ji lewra jî ji belavbûyîna biryara Kurdî ya navendî tê. Xwe bilî ana min got. Piraniya partiyên Kurdî helwestê wan yek in, ji xeynî PDK Iraq. Ser asteke Kurdistanî helwestê wan nêzîkî hev in, ji birî PDK. PDK jî dema ku Kongra Netewî û Lijna Tehdîrî ya Amadekar li hevdû rûnişt, hemû partiyên Kurdî li hevdû rûniştin li Başûrê Kurdistanê, wê çaxê jî jê re hate gotin, Serokê PDK got, Hemû kes qebûl dike tu bibe serokê Kongra Netewî. Hevserokatî bi Leyla Zanar. Wê çaxê dîsa yê ku Kongra Netewî veto kir dîsa PDK bû. Yanî ev kesana êdî wilo nas dikin. Dijminê Kurd tişta bidin wan mezin dibînin, gelê Kurd tişta bide wan, wan tişta kêm dibînin. Yanî gama gelê Kurd û partiyên Kurd gotin hevserokê Kongira Netewî êdî hûn in, wê çaxê di nerîna me de wan ew tiştaya kêm dît. Yanî gelê Kurd kî ye, partiyên Kurd kî ye heta serokatiya Kongira Netewî didine me. Ema îro Erdogan dibêje em ê îmarakê bidine te ji bo di muhafaza ew tiştekî mezin li ber xwe dibîne, tiştekî bi ew dibîne. Ema gerek ev kesana jî zanibin. Proja Erdogan, proja El Îslam Siyasî weke ku tê naskirin, êdî ber bi dawî diçe. Rojê wênî zêrîn xilas bûne. Êdî dema ku ew projaya ber bi dawî diçe, Erdogan jî di wê riyê de ye û dema ku Erdogan di wê riya hanê de be, wê çaxê Partî Demokratî Kurdistan yê Iraqê jî gerek nas bike dawiya wê diriya tinebûna proja. A tamam. Ana xeteriyekê çê dike. Xeteriya wê çî na di Şengalê de çi hate bikaranîn? Navê Erebên Sune jî hate bikaranîn û got ku wekû nûçeyên dezgehên ragihandinê ên PDK yan jî ên AKP'ê nîşan dan ku eşîrên girêdayî Şedad û Hûlê niha li başûrê yanî aliyê Iraqê jî ew jî li dijî PKK'ê şer dikin. Yanî xuya ye ku dixwazin nakokiyeke Kurdî Erebî jî derbixînin ku niha li Rojavayê Kurdistanê lihevkirineke civakî ya Kurdî Erebî heye. Di hundirê wê de me got proje Tirkî ye. Proja Tirkî ji xwe vêya di pêş misilmanên Sunne dijî misilmanên Şîa û ya dîtir misilmanên Sunne dijî proja demokratîk di heremê de. Proja demokratîk di heremê de kî ye? Proja demokratîk îro xetayê seyemên Rojavayê Kurdistanê kêl pêş xistiye, ew proja misilmanê Sunne jî êdî dijî wê ye. Naxwaze ew li pêş keve, dixwaze dorpêçkirinek jêr bê kirin. Yanî xwestin pêşiyayê bigirin di herema Babê de, ew heremaya êdî cêşa nîzamê, leşkerê rejîmê pêşiya wê girt, hem leşkerê Minbicê pêşiyayê girtin, di wir de nema karîbû derbas ke pêşiyayê bigire, xwestin di cihekî de dorpêçkirinekê çêk û pêşiyayê bigire. Yanî ew dixwazin proja demokratîk di Rojavayê Kurdistanê de û di Rojhilata Navîn de pêşiyayê bigirin. Wê bi çi bigirin? Di nerînê wan de pêşgirtina wan di proja DAIŞ'ê de ye. Îro roj Tirkiye heta lehza dawî, heta kêliya dawî wê nehêle ji DAIŞ'ê bê qutkirin. Ji ber hem imdadê dide DAIŞ, hem alîkariyê dide, hem istixbaratê wê û leşkerê wê di hundirê DAIŞ'ê de şer dikin. Roja ku ew xet bê girtin wê ji hemû kesî re eşkere bibe ku leşkerê Tirkiyê di hundirê DAIŞ'ê de ne, ku istixbaratê Tirkiyê di hundirê DAIŞ'ê de ne, tevlî ku li deverên din eşkere bûn. Ema carna carna tê xwestin ku bûyer mestir be ji bo fedîhet mestir be. Ji ber wilo ji bo ew fedîheta wê ne mestir be, dixwaze timî rêk bi DAIŞ'ê re hebe, kengî DAIŞ'ê tune bû, ew kesê wî nê di hundirê DAIŞ'ê de got vegerin. Aneka tesîra xwe li ku jî heye, li ser Ewropa jî heye û berî ana jî gelek ewa di me got, heger Ewropa pêşiya Erdogan negire, heger Ewropa destekê nede proja demokratîk li Rojavayê Kurdistanê de, Ewropa her timî wê raserî êrîşên Terorîsta bên, komkujiya bên û dî wê çaxê wê ne di emanê de be. Û ez dibêjim Ewropa hêdî hêdî ev mesela hanê nas kiriye û ji xwe ji bo wê jî ez dibêjim proja îslama siyasî di rojê dawî de ye. Ber bi dawiya bernameyê ve careke din em werin cem we Rêzdar Îsa. Wekû çareyekê Yekîtiya Neteweyî di vê qonaxê de çendîn girîng e li hember van plangeriyan. Eger ku pdk heta qirekê jî ketibe van plangeriyan de gelo kongreyeke netewî derveyî PDK'ê pêkan e? Bêguman kongreya netewî di heman qonaxê de girîng bû lê di vê qonaxê de girîngtir e. Yanî qonaxa ku hîro di Rojavayê Kurdistan de Rewşek heye, şoreşek li dar ketiye, aloziyek di Sûriyê bi temamî de heye. Li Bakurê Kurdistan endamê parlamento tê ku bi dengan derketî Erdogan xistî zîndanê ye. Xelkê me li Bakurê Kurdistan qîr dike. Jiyana xelkê bi temamî Bakurê Kurdistan reş kiriye. Li Rojavayê Kurdistan rojane xelkê me bi dar dikevin yanî. Li Başûrê Kurdistan krîzek tê de heye, aloziyek tê de heye. Serokê berlemanê nikane bê Hewlêrê civînên xwe berlemanê çêbike. Du sal ser seroketiya Berezanî ketiye. Hikûmeta herêmê tev hatiye astengkirine û bê rol mayiye. Rol bê rola partiyan e yanî. Ji ber vî hawî ez dibînim yanî her çarparçeyê Kurdistanê de pirsgirêkek heye. Ji bo ev pirsgirêk çareser bibe pêwîstiya me bi bi kongerek netewî ye. Ji ber ew di wî kongerî de em ê karibin ev pirsgirêk û nakokiyê xwe bi temamî çareser bikin û li alîkî din jî em ê karibin sîwanek siyasî, sîwanek leşkerî, sîwanek diplomasî ji xelkê xwe re çêbikin. Tevî vê jî ez di wê baweriyê de me ku Partî Demokratî Kurdistanî û hevalbendê wê vê yekê erê nakin lê ku erê bikin baş e ger erê nekin jî ez hêvî me em kesê dîn, partiyê dîn di her çarparçeyê Kurdistanê de dikaribin kongerekî xwe di vê qonaxê de li dar xin ta kanibin bi rengekî jengan em kanibin yanî sîwanekê biafirînin di wê sîwanê de em e kanibin xwe tê Çi yanê hertim bibûrînin Rêzdar Îsa yanê hertim em banga wê yekê dikin hertim em daxwaz dikin û di vê qonaxê de dîsa jî girîngtir û girîngtirê jî lê niha aliyeta wê çê divê partiyên Kurdî yên siyasî gavên çawa bavêjin wekû em bêjin rewşeke awarta halet teware e. Ez dibêjim bi taybetî di vê qonaxê de li Rojava nûnertiya wê Rêveberiya Xweser û tevayî sazî û dezgehê tê de girêdayî li alîkî li alîkî din Yeketî Niştimanî Kurdistan, Goran, Hereketa Îslamî li Başûr, Partî Demokratî Kurdistanî û li Rojhilatî Kurdistan Partiya Jiyan li alîkî din HDP em karibin yanî va partiyên sereke xwediyên hêz her vana karibin li hev bicivîn ta di wê civînê de dikaribin bigin biryarekê guftûgo di wê yekê de bikin ta karibin em çareseriyakê ji vê pirsgirêkê bibin yanî îro îro sîwan çêbûne sîwanê di her herêmekê de em karibin yanî sîwanekê ava bikin di wê sîwanê de em karibin hecere li hev bipirsin. Li Rojava ti pirsgirêkî wer qasa tune ye. Li Rojava îro Rêveberiya Xweser hemû bi dehan partî dike hemêza xwe. Li Başûr jî ew jî sê çar partî xwedî hêz hene em kanin li hev bikin. Li ser vî esas li ser vî bingehê ez dibêjim em kanibin bi lez yanî li ser banga KCD'ê berî demekê li ser wê bangê bi sozekî bidin hev û derbas bin ta kanibin bi kêmayî kanibin hinkî aloziya heyî tengtir bikin. Yanî krîzê kûrtir nebe yanî nege asta xetimandinê. Ez dibêjim di wê civînê de ku tu karibî gaveke ku tu çi qasa biçûçik bavêjî di alî pratîkê de çêtirî çiştê hat mezin û ser kan û pratîkê ye. Belê di dawê de Rêzdar Luqman Ehmedî hûn mekanîzmaya Yekîtiya Netewî û girîngiya wê di vê qonaxê de çawa dibînin kurtasî? Bi rastî em di demeke aloz derbas dibin. Hemû proje dixwazin projeyê xwe li ser erdê bi cih bikin. Gelê Kurd jî ne bê proje ye. Me got proja wê projeyek demokratîk e ji bo Rojhilata Navîn tevayî. Ez dibêjim em mînaka kongira ciwanan ya berî sê sal hat lidarxistin, wê çaxê ciwanên PDK ne di nav de bûn. Madem PDK nayê peymaneke giştî ji bo Kurda, kongrekî netewî ji bo Kurda, em wê jî kongira netewî bêyî PDK li dar xin. Yanî wê çax em nikarin li bende bimînin heta PDK razî bibe, wela bê tevlî bibe ya na. Wê de dema ku em wilo bikin, wê çaxê mana xwe em îradeya xwe hemû teslîmî PDK dikin. Û ji bo wê ez dibînim giring e banga ku derketî ji bo Kongira Netewî ya Kurdistanê ew kongraya bê li dar xistin. PDK nehat wê çaxê ne dawiya dinyayê ye û derî vekirî bi ji bo hemû kesî bê tevlî bibe di wir de biryarên giring wê bêne standin. Wê çaxê dinya jî mecbûr e Wê serokatiya wê kongrê meşruiyetê bidêye, wê muxatab bigire. Wê çaxê dema ku PDK tenê ji derve dimîne, wê çaxê wê pirsgirêkê mezin tune bin. Tevlî ku em dixwazin tevlî bibêne, bes diyar e biryara wan ne destê wan de ye, biryara wan li devereke din tê standin. Ji bo wê ya em li bende nemînin heta. dereng em bi lez Kongra Netewî Kurdistanê li dar xin. Belê hema gelek spas dikin Rêzdar Luqman Ehmed Serokê Partiya Kesk a Kurdistanî gelek spas ji bo we û ji bo we jî Rêzdar Gêlo Îsa ku ji Kobanê me re bû endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratîk Kurdî Sûrî û Rêzdar Fethullah Huseynî mixabin dawiye da peywendiya deng qut bû me xwest ku Nêrîna we ya dawiyê jî bigirin lê dîsa jî em we gelek spas dikin endamê ku endamê rêveberiya Partiya Çep a Kurd li Sûriyeyê ku ji Silêmaniyê li gel me bû. Gelek spas ji bo we hemûyan û bi hêviya Yekîtiya Neteweyî tema şevana hêja di vir de jî em digihînin dawiya bernameya xwe. Siba me navberekê bidinê û bi boneya heştê Adarê em li hemû jinên Kurd û ên cîhanê giştî pîroz dikin vê cejnê her nava xweşiyê de bin.